Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Gelî birayên hêja, îşev jî em bi hev re ne. Memûzîna Ehmedê Xanî beşa çara mebhesa îstîdaa şefaet û mexfîretê ji cenabê sahibê serîr Muhammed Mustafa aleyhî selatu we selam em behsê dikin. Şêxê Xanî bi vî şeklî vê mebhesê tîne ziman. Ey wasîte'ê wucûdê kewneyn, şayeşte'ê qurbê qabê qewseyn, şahînşehê textekê Medîne, mu'ciz ji te ew qeder Medîne, Seyra felekan li nik te gavek, fexra melekan ji te silavek, şeqqel qemera te yek îşaret, zaxel bezera te yek îbaret. Ey padîşehê serîrê lewlak, Rabe here asîmanê çalak, Hadir ji te re buraq û refref, Şatir bi te re firişte sef sef. Da ref'ê bibin ji ber te perde, Bê perde digel Xwedê xeber de. Bêje tu qedîr û zulcelalî, Bêje tu qedîm û layezalî. Em fanî û jar û miştê xak in, Hadî ne tu bî xwe em helak in. Ewwel te ji bo çi da me tazîm, Danî li serê me tacê tekrîm. Teşrîf û xelafetê te da me, Gava te emanetê xwe da me. Me'lûmê te bû ku em nezanin, Qedrê wî emanetî nizanin. Her çî te ji bo me kir îrade, Yek zerre me lê nekir ziyade. Haşa ji kemalê re'feta te, Dûr e ji celal û rehmeta te. Kufr û gunehan bikî behane, Laîq te bitin ev eve şehane. Belê ev çend rêzikê hene ku me xwendin ji pirtûka Ehmedê Xanî. Em bikarin qeder îmkan mane bikin. Xanî wek pêşiya niho jî hatî gotin di eqîda wî wek eqîda hemû sofiya ev Hedîsa Qudsî ya ku dibêje Lewlake lewlake lemma xelaqtul eflak, Eger tu nebiya Muhammed me eflak netanîn wicûdê me ev dinya neçêdikir. Di wê fikr û ramanê de ye. Dîsa vê tîne ziman dibêje Ey wasîte'ê wicûdê kewneyn, Ey ew ê ku sebeb e, wasîte ye, eger nebiya wê nebiya. Her du kewn yanî dinya û axiret wê nebiya. Heger tu nebiya ev jî wê nebîna. Ey ew kesê ku biye sebebê heyîna va her du kewna. Şayeste'ê qurbê qabê qewseyn, Ey ew kesê ku biyî layiq heta nêzîkê Xwedê bibit, nêzîkayîkek ew qeder nêzîk wek dûrîtiya her du serê kevana tîra tavêjin. Wek dîrîtiya her du serê kevan teqrîben an metrek e yan kêm e yan zêde ye. Ew qeder layiq bîyê heta Xwedê vê qederê nêzîkê xwe kirî. Fekane qabe qewseynî ew edna yan jê kêm Qabê qewseyn ya kêmtir. Şahînşehê textekê Medîne. Mu'ciz ji te ew qeder Medîne. Ey ew kesê ku li textê Medînê şehînşehe rûniştiye li ser textê Medînê. Yanî Medîne paytexta wî ye. Ew li ser textê paytext ku padîşah li ser dirûnin, ey padîşehê layîqê textê Medînê. Mu'ciz ji te ew qeder Medîne. Me mu'ciz, tiştê ku însana aciz bihêlin, mu'cîze me ji destê te dîtine. Me gelek dîtine ji destê te. Me dîtiye te gelek mu'cîze nîşa însana kirî ser xatirê ku bên îmanê. Seyra felekan li nik te gavek. Eger tu bixwazî tu li feleka digerê, eflakê asîmana digerê, li nik te dûratiya wê wek gavekî ye. Ka gav çi qeder nêzîk e, seyra felekan tu li feleka de rê ve biçî bimeşî biçî û bê, li nik te gavek. Fexra melekan ji te silavek. Yanî fexra meleka, melaîket pê te îftîxarê dikin, eger tu selamê bikî wa û eger ew selama te vedin, ji melaketa re fexr, yanî ji cihetê fexrê ve ew ji wa re bes e. Pê wê fexrê dibin cem xwe, pê wê bi ber xwe re diçin, pê wê îftîxarê dikin. Şeqelqemera te yek îşaret. Ev şequlqemer, hadîsa şequlqemer ku heyîf kirî du qet, ev jî dîsa muşrika jê xwestin, mucîze jê xwestin, Pêxember aleyhî selatu weselam bi tiliya xwe îşaret kir, heyîf bû du qet. Iqterebetis-saetu wenşeqqel-qemer. Yanî heta dibêjin ser serê çiya qetik xuya dikir, bin çiyê re qetik dî xuya dikir. Ev rêzka hemê îşaretê vê ayetê dikir. Şeqqel-qemera te yek îşaret. Te îşaret da qemer bû du şeq, heyv bû du şeq. Zaxelbesera te yek îbaret. Zaxulbaser wextê bi refrefê bilind bî çûyî cem Rebbê Alemê, çûyî derecekî ku welê hêdî ku Cebraîl jî nekare bigihê wê derecê, eger Cebraîl wêdetir biçûa çengê wî yê bişawitina. Di wê dê de wextê Zatê Zulcelal temaşe dike, hêdî çavê xwe ne vîyanî ne vîyanî hema sirf Wek tirkî tê gotin nuqtalanmiş dibe yanî nuqtekî ti nêfetket. Zaxelbasara te yek îbaret, yek îbaretî fêm hat qebûlkirinê. Ma zaxelbasar wema taxa yanî ma zaxelbasar wema taxa ev jî îşaretê vê ayeta hinê dikin. Belê. Xanî dîsa gaziya xwe Hezretê Resûlê Ekrem re dewam dike dibêje Ey padîşehê serîrê lewlak! Ey ew padîşehê ser textê lewlak dîsa rêzika ewil lewlake lewlake lemma xelaqtul eflak ew padîşehê ku li ser vî textî rûniştî. Rabe, here asîmanî çalak. Yanî rabe here asîmanî, here bi ezmana bikeve, çalak, bi lez, bi bes, ecele. Hadir ji te re buraq û refref. Hadir e ji te re buraq. Buraq ew heywan, ew heywana nûranî. Wextê Hezretê Muhammed çûyî Mî'racê, Mekkehê lê siwar bûyî çûyî heta Qudsê, ji wê heywanê re tê gotin Buraq. Buraq ji te re hazir e. Refref jî wextê vê ca çûyî Mî'racê yanî ev qismê Îsrayê ye, qismê Mî'racê jî wextê Pêxember eleyhîsselatu weselam bi wê dûşekê siwar bûyî çûyî asîmana li cem Xweda, bêje ev e ji te re hem Refref Buraq hem jî Refref hazir in. Şatir bi te re firişte. Saf, saf. Yanî her du alê te hevalên te ne, hogirên te ne, xwe dane ber mewqa tatanişta te, ev melaîket firişte ji we re tê gotin, firişte saf, saf bi te re ne. Here asîmana bi lez û bez bi vî tarzî here asîmana da ref'î bibin ji ber te perde. Da. Ev perdê ku wacibulwucudê me em nabînin ya di bin perdê de ne, perda min tiştê hadis de ne, da ref'î bibe, rabe ji ber te tu dîrekt Xwedê bibînî. Bê perde digel Xwedê xeber de. Here bê perde bi Xweda re baxive, Xweda re xeber bide, Xweda re biştexile. Bêjî Xwedê bêje Xweda. Bêjî tu Qedîr û Zulcelalî. Bêje ya Îlahî tu Qadir î, tu qadirê kullê şey î. Tiştik ji bin quweta te derkeve nînin. Celaleta te mezin e, tu xweyê celaletê yî, tu mezin î. Bêjî tu qedîm û la yezal î. Heman demê de bêjî tu qedîm î. Yanî her wextî tu heyî, zemanê ku tu neyî tu nîn î. Tu qedîm î, wiha keza zemanê ku tu nebî haşa tê tiştî welê ji te re nîn in. Tu hem qedîm î, tu hem ezelî yî. Welê bêje Xweda. Em miqabilî qidema te û miqabilî ezeliyeta te, em fanî û jar û muştê xak in. Em bi xwe qismê ku mumkinulwucud ku em in, em hadis in, em fanî ne, em ê herin yox bibin, biçin, em namînin, em jar in, reben in, belengaz in, muştê xak in, em Layiqê axê ne, em mistik ax in, yanî muşt, must jî tê gotinê, muştê xak in, em komikek ax in. Hadî ne tu bî, xwe em helak in. Eger tu me neynî hidayetê, hidayet ne ji destê te bit. Tu me neynî ser riya rast, em zaten di helakê de ne ya Îlahî. Hûlê bibêje ey Hezretê Muhammed bêje hûlê bibêje xanî. Bêje ewel te ji bo çi da me tazîm? Te çima em muazzem dêran? Te em çira mezin kirin? Te em kirin însan? Te aqil da me? Te melayîke ji me re birin secde? Te pêxember ji me re kirin? Te em mukerrem kirin? Te em mezin kirin? Yanî min ne ser sebîlê îtiraz haşa. Danî li ser serê me tacê tekrîm. Ewel te ji bo çi da me tazîm, danî li serê me tacê tekrîm. Te em mukerrem kirin. Yanî taca keremê, taca xweşiyê, başiyê te danî ser serê me. Weleqed kerremna benî Ademe. Weleqed kerremna benî Ademe, muheqeq me benî Adem mukerrem kiriye yanî me însan çêkiriye, me aqil dayiye, me kiriye layiqê xilafetê, me qedrê însanî girtiye. Ev biji danî li serê me tacê tekrîm, te ev taca kerametê danî ser serê me, bibêje ya Îlahî! Bibêje teşrîfê xilafetê te da me. Ev şerefa ku te em bibîn xelîfe te ew da me. Te em kirin xelîfe. Ve iz qale rabbuke lil melaiketi innî cailun fil ardî xelîfeten. Ev rêzka henê îşaretê bal vê dibe. Dibêje bide bîra xwe ya Muhammed. Rebbê te ji melaîketan re got, Ez ê li erdê xelîfetkî çêkim, ez ê xelîfekê bînim wicûdê. Teşrîfê xilafetê te da me, ev şerefa henê te da me. Gava te emanetê xwe da me, wextê vêca te emanet da me, ev jî îşaretê ayetkî ye. Înna aradna l-emanete ala s-semawati wal-ardi wal-cibali feebeyne en yehmilneha ev ayeta henê yanî emanetê xwe te da me. Emr û nehyî te kirin nexsîbê me. Te emr û nehyê xwe te bi ser me danîn ser me em mecbûr in pêkanîna wê ne her ne qedar em nika pêk jî bibînin. Lewra ev emanetê henê ku te dayî me te da çiya, te da kuça, te da bera. Feebeyne en yehmilneha, wek em nakin, em nikarin. Eve ev emanetê henê te da me ya Rabbî. Holê bibêje, Her çî te ji bo me kir îrade, yek zerre me lê nekir ziyade. Bibêje ya Rabbî te çi ji me xwest? Te çi ji me xwest me jê zêdetir tiştik nekir. Yanî ferz û ferzên te ku te li ser me ferz kirî. Me zêdayîkî lê nekir. Hema te çi got me me ew pêk anî. Ji vê tê fêmkirin Şêxê Xanî heç wekû qismên nafîle hindik kiribit wî şeklî îtiraf dikir veya xwe hatibû nefsa xwe dikir nefsa xwe kiçik didêrin. Haşa bibêje bibêje îlahî haşa ji kemalê re'feta te. Haşa pak û minezzeh e ji kemal û mukemmelî û bêkêmayiya dilpêvemana te. Re'feta te, dilnermiya te. Dûr e ji celal û rehmeta te. Dîsa dûr e ya îlahî ji meznaya te û rehma te ya zêde. Kufr û gunehan bikî behane, tu vê kufrê û vê gunehê bikî behane, yanî seb xatirê kufrê tu hineka vabijî cehenemê, seb xatirê guneha tu hineka ceza bikî, ev ne layiqê re'fet û rehmet û celala te ye. Laîq tebitin eve şehane, yanî laîqê celalet û şehanet û meznayî û selteneta te nînin ku tu gufr û kufr û gunehan bikî behane, seb xatirê va me bibî an cennetê an nexwe cehennemê. Lewra li cem Xanî, îtîqada Xanî de eger însanek kafir be ew mezherê navê Qehhar e. Xwedê Teala mezherê navê Qehhar diqene wî qehr bike ew jî dibe mezherê sifetekî. A nexwe însanek layiqê cennetê be mezherê ismê Xeffar e. Yanî bi vî şeklî Xanî kufr û gunehan zaten ev rêzkên siba dizbayan bixwînîn wê vê meseleyê tafsîlatî bibêjin. Yanî la Xanî dibêje rehma te, fedla te, kerema te ew zêde ye ku em gunehkar jî bîn me efû kir. Em carekî dî va çend rêzkê henê bi kurtayî dixwînin. Ey wasîteê wucûdê kewneyn, şayeşteê qurbê qabê qewseyn, şahînşehê textekê Medîne, mu'ciz te ew qeder Medîne, seyra felekan li nik te gavek, fexra melekan ji te silavek, şeqqel qemera te yek îşaret, zaxel besera te yek îbaret. Ey padîşehê serîrê lewlak, rabe here asîmanê çalak, hadir ji te re buraq û refref, şatir bi te re firişte sef sef, da ref'î bibin ji ber te perde, bê perde digel Xwedê xeber de, bêjê tu qedîr û zulcelal î, bêjê tu qedîm û layezal î. Em fanî û jar û muştexak in, Hadîne tu vîx û em helak in. Ewwel te ji bo çi da me tazîm, Danî li serê me tacê tekrîm. Teşrîfê xilafetê te da me, Gava te emanetê xwe da me. Me'lûmê te bû ku em nezan in, Qedrê wî emanetî nizanin. Herçî te ji bo me kir îrade, yek zerre me lê nekir ziyade. Haşa ji kemalê re'feta te, dûr e ji celal û rehmeta te. Kufr û gunehan bikî behane, laîq te bibîn eve şehane. Ha kufr û gunehan bikî behane, laîq te bitin eve şehane. Belê heta carekî dî em bigihin hevdu, tevde bibînin bi xêr û xweşiyê de.